It aliyekî de ji ber bilindbûna pilên germiyê û it aliyekî dî de ji ber ku ava vî rûbarî ya tezî û zelal e, geştyariyên hatîne navê. Vêre navçeya Mendan e li sinûrê qeza Berdereş ku ev ava rîbarê Xazir pê re derbas bîtin û it navê de Burhan û hevalên xwe yê dîlanê digêrin û bi vî awayî ewan behsa hatina xwe kirin bo ser vî rîbarî. Dinya zor germ e. Hat mana ser aw xazir. Bo xwe man hatik man legel birader gel man hatik man şayî ye û dawet e û zor xoş e û degerên yanî lêrana awî zor xoş e yanî melewan dekeyn û. جەوەکە زۆر گەرمە و تێینە ئێرە شوێنێکی گەشتاریە و خۆشە و لەگە برادەران هاتنی خواردنمان هینایە و شایی دەکەین و زۆر خۆشە ماشاءاللە. Di nava ava vî rîbarî de her du regezên mirovan bi tevî temenan ve dihatin dîtin. Ev ê çenda henê ya wekrî ku berdewam ev tîmên niqûmvanan li ser vî rîbarî amade bin da ku giyanê van melevanîkeran biparêzin. Dirêjiya werzê havînê em têne ser rîbarê Xazir çunkî xelkekê zor geştyar têne ser vê avê nexasme teker haletek çêbî têk bin av bibîtin em tînîne derê. Qeza Berdereş bi aliyê xwe yê cografî ve dikevî di navbera her du rîbarên Zê Mezin û Xazirî de ku ev ê çenda henê ya wekrî ku di werzê germayê de bi vî awayê diyar geştyar bihên vê deverê. Ji ber bilindbûna pilên germiyê berlêvên vî rûbarî yên tijî bûn ji geştyaran. Hin ji van geştyaran di nava avê de mijûlî xwarin û vexwarinan e û hindên din jî ji bo fênikkirina giyanê xwe yê xwe têxin nava avê. Arî Hisên Kurdistan 24, Qeza Berdereş.